Serokatiya Bajêrvaniya Dihukê amarên xwe yên taybet yên şeş mehên destpêkê yên ev sale ragihandin ku di ev sale de 45 proje bi kojmê milyarek û 226 milyon dînaran hatine encamdan û pitiriya wan projeyên xizmetguzariyên biçîk in. Mezaxtin 8 milyar û 219 milyar dînar, dahatî 3 milyar û 34 milyon dînar. Dîsa 17 sedê ku wî dahatî bû bajêrvaniyê pîn nêzîkî 724 milyon û 485 hezar dînar ye. Ku ji giştî hatiye mezaxtin ji bo proja milyarek û 226 milyon û 587 hezar dînar in. Jimara proje hatine encamdan û jêr encamdanê 45 proje ne. Ev sale de bi tenê çar baxçe hatine dirustkirin ku du ji wan ji layê hevwelatiyan vebûyne û 12,500 darûbarên cûra û cûr digel 170,000 gul hatine çandin. Ji layekê dî jî ve 463 kes di goristana Şaxkê hatine veşartin. Dirustkirina baxçan çar baxçe ne, du baxçe ji layê hewlatiyan ve hatine dirustkirin. Çandina darûbarê cûra û cûr 12,563 dane ne. Çandina gulê cûra û cûr 170,000 gulê cûra û cûr in. Çandina gulê hemîşeyî 9205 gulê hemîşeyî ne. Çandina firîzî 604 kîlo gram in. Sercemê ew kesên çûne ber dilovaniya Xwedê li goristana Şaxkê hatine veşartin 463 kes bûne, 265 regezê nêr, 198 regezê mê. Her dîsan ev sale de 180 xaniyên zêdegavî hatine tapokirin û lîjna xemlandinê ku nînerek ji nivîsîngehên kirîn û firotina erd û xaniyan tê de ye, risûmatên tapokirinê diyar diket û hindek caran jî barê hevwelatiyan giran dibît. Qerebûkirina xaniyê zêdegavî hêşta ku nehatine temlîkirin 15 muamele ne. Tapokirina xaniyê zêdegavî li biryara jimare 5 108 xanî hatine 180 xanî hatine tapokirin. Ew lijna xemlandinê hey, lijna xemlandinê jî nûnerê temî rêveberiyê diyê tê de gel êkê cihên evêt kirîn firotina erda ku yê bawerî pêkî sînxarî bîtin. Nirxê bazarê yan erdî zan bazarê de sehendê ra jî rêjeka kêmtir şûyê bû tête xemlandin. Sala 2019 de 45 proje ji layê bajêrvaniya Dihukê ve hatine bicihînan ku projeyên biçîk bûyne û di niha jî de pênc projeyên mezin keftîne bi warê cêbecêkirinê ku ew jî dirustkirina sê enderpas û du cadeyan e. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.